Hemî cûrêt mirova vê cîhanê derketin, ev rike jî cûrê cahil. Li dewr û berêt me xelkekê derketiye, guhdariya her tiştekî dikin û gelek zîva bawer dikin. Bê ku biçekî bi tenê jî hizira xwe bike. Li dev van kesa vayrûsekê heye. Her tiştê dibêjî lê bawer tiştek e. Eger xwe çi bê, tenê rastî tê nebî. Her wekî di Facebook û Instagramê de û van ciya tu sax. Kî bî tu çi belav ket, dê yekser guhdariya wî ket û axivina wî belav ket. Bê ku biçekî bi tenê jî hizira xwe bikin û çend cara jî dê bêjinê dest. Ne her kesê daxivî rastî bêje. Zane, kesê te heyv dijî te û dê dijî te kiryar bike û te bike bêjê dest xweş. Heta mala û zana jî. Zane, her kesek dê te li ser rêkekê be. Erê tu hizira xwe dikey ku ew gotinên ku te dibêjin ka rast in yan ne û dest ve înana hindek tiştan bi wan ne giring e te çawa tê bîr. Ne ku dibêjim guhê xwe nede kesekê, belê guhê xwe bide her kesekî, belê baweriyê bi xwe niha neyne heta baş hizira xwe dikey. Her wekî nûke, mixabin, mixabin û sedca mixabin, em li cîf axiftinên hinde ebda diçîn û gotina Xudanê wan ebda îhmal dikin. Dê her nîşadeyî û bêjiyê Xwedê û pêxembera ya we gotiye he, ew dê bersiv den û bêjin filan mala û filan kes we dibêjine me. Ew dê bersiv den û bêjin filan mala û filan kes we dibêjine me.